Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjan bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Ev bernama me li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Yek ji edeb û exlaqê civatê ev e. Em li ser edeb û exlaqê civatê vêga xeber didin. Ella yukthîrel calisûne dehke. Ê ku li civatekî bin zêde ya nekenin. Kena zêde di civata de ev ya ne tiştekî baş e. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem çimkû Resûlullah wiha beyan kiriye, La tukthîrû mine'd-dehkî. Gotiye zêde nekenin Resûlullah gotiye. Fe enne kithrete'd-dehkî tumîtu'l-qelbe çimkû kena zêde qelbê însana dimirîne. Yek ji adabê civatê en yehfizel calisu ma dare fil meclisê min hedîsin. Tiştê di civatekî de bê xeberdanê meriv wexta ew tişt meriv zanibe tiştekî bi dizî ye. Ehlê civatê naxwazin ku însanê dî pê bihesin. Meriv ji însanê mesela ê ku ne li wê civatê ne meriv ji wan re nebêje zikir neke. Lewra li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem çun Resulullah gotî îzâ haddese r-reculu bi hadîsin wexta yek xeberdan kî bike thumme iltefete piştre li dora xwe li der û dorê xwe xwe binêre fehiye emanetun ew tişt emanet e demek ew însan naxwaze ku însanê dî pê bihesin. Ji ber wê meriv xeberdaneke ku li civatekî bihîst meriv zanibe wexta bê dilî ehlê civatê ye. Weya xwe yekî ku bi tenê be jî li derê deha bi tenê xeber didin, derê dorê xwe dinêrin. Meriv wê xeberdana demek wexta li derê dorê xwe nêrdin elametê ku demek naxwazin xel pê bihese. Ew emanet e meriv wî emanetî îhmal neke ji însanê dî re nebêje. Terku tecessusî we tehessusî meriv di meriv tecessusê neke yanî casûstiyê neke. Meriv bi dizî dihe bi dizî ji xwe re xeber dide meriv goyê xwe nede xeberdana wa. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem çimku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye La tehessesû we la tecessesû gotiye tehessus û tecessusê neke yanî bê izna xelqê neçin goyê xwe nedine xeberdana wan vel fi'l û hereketê wan ka wê çi bikin çi nekin bira tehqîb nekin. Yestehîbu xetmul meclisî bî kefaretil meclisî Musteheb e meriv Civata ku meriv lê rûnişt, meriv wê civatê biqedîne bi zikrekî ku gunehê merivî wî yanî gunehê merivî ku di wê civatê de meriv kirî ya tiştê nemunasib meriv di wê civatê de kirî ew ê ya efû bike, bibe kefare jê re. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem yê Resûlullah gotiye, Men celese fî meclisin kesê li civatkî rûne, fekethera fîhî legetuhu Fekethura fîhî legetuhu xeberdana wî zêde di wir de çêbûbe. Feqale qeble en yeqûme min meclisî wexta ku berî ji meclisê ji wê civatê rabe bêje Subhanekallahu ve bihamdike bêje Subhan ji te re be ya Rabbî tê ji qusûr û ji kêmayiya munezeh ya Rabbî û ez hemdê te dikim. Eşhedû en la îlahe illallah, eşhedû en la îlahe illa ente, ez şahidî didim ku ji te pê ve îlah tune ne. Estagfiruke we etûbû îleyke, ez taleba efûkirina gunhê xwe ji te dixwazim. Ez tobe dikim divegerime îtaeta te. Illa gufira lehu ma kane fî meclisî zalîke, tiştê di wê meclisê de şaşî û gunhê ku jê çêbûne Xwedê Teala efû dike. Demek meriv civatekî rûnişt, meriv xeber da, hinek hal û hereket kirin, berî meriv civatê rabe, meriv vê dua hanê bike, Xwedê Teala gunhê merivî û kêmayiyê merivî ku di wê civatê de çêbûne ji meriv efû dike. Edebul kelamî wel hedîsî, edeba kelam û xeberdanê. Yek jê en yekûnel kelamu fî xeyrin li qewlîhî teala, meriv gava xeber bide, meriv di tiştê xêrê de xeber de, tiştê heram û guneh be meriv xeber nede pê. Çunku Xweda di Quranê de wiha gotiye, La xeyre fî kethîrin min necwahum. Însan gelek tiştê ku di nav xwe de xeber din xêr di wê de tune ye. Îlla men emere bi sedeqetin ancak yekî ku emir bike bi sedeqeyekî. Yanî emir bike ku însan di nav hevdu de xêr û xêrata bikin, sedeqa bidin. Ew marûf in ya tiştê emelê xêrê bi xêrê bikin, em emelê li gorî muwafiqê şerîeta Xwedê. Ew îslahin beyne nasî ya xwe di nav însana de sulhê bikin. Ev tiştê wilo feyda wa heye. Wekî dî gelek tişt hene meriv mesela civata de ya wekî dî meriv xeberdanê ku zêd zêde ne di ciyê wê de dike. Ew ya xêra meriv tê tune belkî gelek ji wa xeberdana dibe sebebê ku gunhê meriv pê zêde dibin. Heta meriv gelek bi xeberdana xwe gelek îşê qenc jî xira dike. Yek ji edeba xeberdanê en yekûne el-kelamu bi sewtin mesmû'in, xeberdan wexta meriv bi yekî re xeber da bira dengê meriv here wî şexsî. Leyse bi murtefi'in zêde bilind na wela bi munxefedin zêde nizm jî na bi qasî ku deng here hevalê meriv meriv xeber de. Xeberdana pir zêde bilind mesele ne yan ne edeb e. Bêedebî ye. Xeberdana pir nizm jî ku deng neçe hevalê meriv jî ew jî kêmayî ye çunku hevalê meriv mecbûr dibe dibê min fêm nekir. Weya xwe mesele yanî dikeve tengiyê de. Ji ber wê meriv qasî ku dengê meriv heriyê. We bi îbaretin wadihetin yefhemuha el-cemî'u meriv bi şeklekî wisa xeber de ku însanê dora meriv ku li meriv guhdarî dikin xeberdana meriv xweşik fêm bikin. Beîdetin an et-tesennu'i wel-mughalatî meriv zêde sun'î xeber nede. Xeberdana xwe wilo li hevdu needilîne û zêde xeber nede meriv tebîî xeber de. Meriv tiştê zêde jî xeber nede. Yanî tiştê wilo ku meriv tişta bi mubalexe bêje, xeberdana bi mubalexe ew jî ne di cî de ye. Meriv tebîî mu'tedîl xeber de. Ella tetekelleme fîma la ya'nîke li hedîsî. Tiştê ku ne îşê meriv be jî meriv di wê xwe di wê mewzûê de xeber nede. Yanî îşekî ne îşê meriv be. Meriv di wê qoniyê de, di wê mijarê de xeber nede. Lewra Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye, Men min husnî îslamil mer'î ji elametê ku yanî misilmaniya însanekî, misilmanîke xweşik e, elametê xweşikayiya misilmana misilmaniya însanekî ye, terku ma la yanîhî Tiştê ne îşê wî be di wê xisûsê de xeber nede. Ella tuhaddîse bi kullî ma tesme'û. Yek ji adeba xeberdanê ev e, ama meriv çi bihîze meriv ji der û dorê xwe re nebêje. Li hedîsî Ebî Hureyre radiyallahu anhu çunku ji Hezretî Eba Hureyre hatiye rêwatkirin Xwedê radîbûna xwe lê ke. Qale gotiye qale Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem bê Resûlullah gotiye kefa bil mer'i îthmen gotiye gunehekî ji însan re ji guneh bes e. En yuhaddîse bi kullî ma semi'e ku çi tiştê bibihîze bêje. Yanî ji guneh besî însanekî ye çi tiştê ku bibihîze bêje. Yanî divê meriv çi tiştê bibihîze nebêje. Meriv li li teraziyê xe ka eceba munasib e meriv ji însana re bêje ne munasib e feyda wê zerara wê weyaxud ev tişt rast e ne rast e. Bi wî şeklî gere meriv tehlîl bike, meriv serê tefekur bike, ha meriv nihêrt ku feyde tê de heye di zikirkirina wê de feyde heye meriv zikir bike bêje, wexta meriv nihêrt feyde tê tune ye meriv nebêje. El-bu'du anil mîra'i wel cîdalî meriv xwe ji mîra û cîdalê jî dûr ke. Yanî ji munaqeşê Meriv xwe dûr ke. We en kunte muhiqqen we en kunte muhiqqen welew tu yanî tu li ser heqiyê jî bî tiştê tu bê heq be jî gere meriv ji mucadelê bireve. We enil kizbî meriv ji derewa bireve. We en kunte mazihen welew bi heneka jî be. Yanî welew bi heneka jî be meriv derewa neke. Se hinek hene derewa dikin meriv dibê ya ma tu zanî ev tişt ne wilo ye ê dibê ez heneka dikim. Bi heneka jî derew ne caîz in vir ne caîz in. Û meriv meriv heqlî jî be meriv li ser heqiyê jî be tiştê meriv bê rast be jî meriv bi însanê mucadelê neke. Lewra feyda mucadelê tune daîm mucadele zerarê tîne insana yanî ji insana re. Muzakere baş e. Meriv ji xwe re qenaetê xwe ji hev re bêje, fikrê xwe ji hev re bêje. Meriv li hevdu godarî ke, meriv ji hevdu bielme, ji hevdu îstîfade bike. Ev tiştê wisa baş in. Ama mucadele ne baş e, mucadele heram e. Lewra mucadele dibe sebê dilmana însanan ji hevdu dibîne dilê wa û feyde jî tune, nefs jî kibir jî dikeve mesele nava meriv de. Şeytan jî tila xwe têxe nava meriv, meriv li hevdu sor dike, meriv li hevdu dijdîne. Wî şeklê hanê dibe sebebê gelek tiştê nebaş. Ji bo wê mucadele nebaş e. Mucadele ev e, her însanekî bixwaze a xwe bi ser hevalê xwe xe. Her însanek bixwaze xwe heqlî derxe û hevalê xwe neheq derxe, xwe ji hevalê xwe zanatir bide nîşandan. Yanî dişixule dixebite ji bo ku vaye eşte zanatir in, va gotin a min e ne a te ye. Yanî mudafaa nefsa xwe dike însanê mucadelê dike, ne mudafaa heqiyê dike. Cana şeytan bi meriv dileyze, meriv dibê qey meriv mudafaa heqiyê dike. Halbukî di mucadelê de mudafaa heqiyê tune ye. Di mucadelê de mudafaa nefs û kibra xwe meriv dike. Ji lewma meriv hêrs dibe, sinir dibe, ewk dibe, bîna meriv teng dibe, dengê meriv bilind dibe. Vî şeklê hanêkê. Ji ber vê meriv li ser heqiyê jî be, ji ber ku wexta bû mucadele heqî ji ortê radibe. Dibe sebebê zerarê ji bo wê meriv terka mucadelê bike. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem çûn ku Resûla gotiye, Ene zeîmûn bi beytin fî rebadil cennetî. Gotiye ez kefîl im ku di cennetê de, di kenarê cennetê de Xwedê Teala xanîkî bide însanekî lîmen terekel mîra'a we in kane muhiqqen. Ê ku terka mucadelê bike, ku ê ku terka mucadelê bike welew li ser heqiyê jî be we bi beytin fî wesetil cenne ez kefîl im ku Xwedê Teala xanîkî di nîvê cennetê de bide lîmen terekel kezîbe ê ku terka darwa bike we in kane mazihen welew bi heneka jî be yanî bi heneka jî be meriv derewa neke. Yek ji adabê xeberdanê ye, Et-teennî fil-kelamî we edemil-îsra'i fîhî. Meriv wexta xeber da, meriv giran xeber de, meriv di xeberdana xwe de zêde ecele neke. Li hedîsî Aîşe radiyallahu anha çunku ji diya me Aîşe hatî rîwayetkirin, Xwedê radî bina xwe lê ke qalet gotiye, Inne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem gotiye Resûla kane yuhaddîsu hedîsen Lew eddehu'l adu le'hsahu Rabbê Pêxemberê me xeberdan ke wisa dikir, gava bi însanê xwe re xeber da dipeyivî ku însana karîbû kelîmê wî bijimêrin. Yanî wilo ecele ecele xeber nedida, xeberdaneke wilo wesat ku însanê yanî der û dorî wî karibûn herfê wî xeberdanî bijimêrin. El-bu'du anil fahşi minel kelamî, dûrbûna ji tiştê fahş. Ji xeberdanê. Yek ji edeba xeberdanê ev e, tiştê ku ne munasib be, ne di cî de be meriv nebêje. Li qewlî sallallahu aleyhi ve sellem Resûlullah gotiye, Leysel mu'minu bit-ta'ani welel-le'ani. Gotiye ê ku ta'na xeberdana eyb û qisûra ji însanan re çêke gotiye ew ne ji ew ne mu'min e. Yanî gotiye însanê mu'min wilo eyba ji însanan re qisûra çê çênake. Ta'na nade insana, wela le'an le'netê li insana nake, wela l-fahişil bedî'î xeberdanê ulo ne cîde ê bi heqaret ê bi qewlê tirka ve xeberdanê argo ê xeberdanê ulo bi sixêf ê ulo yanî ji der û dorê xwe re nabêje. El-bu'du anit-tekellufî we-thertherati fil-kelamî, Dûrbûna ji tekelluf û serserê di xeberdana de, yanî wexta însan hene xeber din wilo xwe dine tabê, xwe dine eziyetê, wilo xeberdana xwe li hevdû diedilînin, yanî tebîî xeber nadin. Li hedîsî Cabir radiyallahu anhu çunku Hezretî Cabir rîwayet kiriye, Xwedê radîbûna xwe lê ke fîhî di hedîsê de wiha heye, Ve inne ebgadakum îleyye. Ve eb'adekum minnî yewmel qiyamet ê ku ez êde ji we aciz im, enax û ez dixwazim ku dûrî bibin, di roja qiyametê de ku ez dixwazim dûrî bibin, Ethertharûne welmuteşeddiqûne welmutefeyhiqûne. Qalû ya Resûlullahî mel mutefeyhiqûne? Gotine mutefeyhiq kî ne? Qale gotiye el mutekebbirûne ê ku kubariyê dikin. Yanî gava xeber din kubar xeber xeber didin. Wilo xeberdana xwe li hevdû diedilînin. Wilo ne tebîî, bi tebîî li gorî halê xwe xeber nadin. Dixwazin wilo xeberdanê mezin giran bêjin ku xel ewk bike yanî xelk xeberdana wan biecibîne û di wir de jî riyakarî û filan bêvan heye. El-bu'du anil ghaybeti wen-nemîmeti dûrbûna ji ğeybet û nemîmetê yanî wexta meriv xeber da meriv bi ğeybeta insana neke, meriv xelqê neberde hevdû. Liqewlî teala ve la yextab ba'dukum ba'd çunku Xwedê di Quran de gotiye ğeybeta hevdû nekin. Ve qewlû sallallahu aleyhi ve sellem la yedxulul cennete nemmâmûn gotiye ew ê ku gotinê xelqê ji hevdû re bibe, gotinê wî ji wî re dibe êdî ji êdî re dibe. Wî şeklê ya dixwaze nava wa xira ke, wan berde hev, ev ê vî şeklê hanêkê daxilî yanî yanî pêxemberê me gotiye naçine cennetê ev ê wilo. Ev ê xeberdana digerînin, xeberdanê di hev însana ji hev re dibe ji bo ku fitnê bêxe nava wa bi wa berde hev, xeberdana wî ji wî re bêje ê wî ji wî re dibêje ev ê wisa daxilî cennetê nabin. El-îsgâ'u ilel-mutehaddisi ve edemi muqata'atihi ew îzharil-ilmi bi hadîsihi. Meriv goyê xwe nede însanê ku xeber dide yan naxwaze ku meriv lê godarî ke. Ve edemi muqata'ati însanekî ku xeber da meriv xeberdana wî nebire. Ew îzharil-ilmi bi hadîsihi ew wexta meriv xeber da ne ku meriv ilmê xwe nîşanî însana bide. Ku va ezana me mervekî alim in felan wî şeklî na. Û edemî tesfîhî re'yîhî meriv yanî re'ya hevalê xwe ewk neke yanî yanî bereday bêqîmet nîşan nede. Ew tekdîbî ya meriv xeberdana hevalê xwe li derewê rast neke. Yekî xeber da meriv Meriv yanî xeberdaneke ku va tiştê tu dibêjî ne rast e. Meriv wî şeklî dilê insana nehêle. Welew xeberdan ne rast jî be yanî îhtîyac tune ku meriv dilê hevalê xwe bi xwe bişikîne û wê di civatê de hevalê xwe rezîl bike. Meriv tenê be, meriv wî tenê be îcabinde merivê jê re bêje. Lê wexta di nav civatê de be meriv hevalê xwe li derewê rast rast neke. Û meriv nebê tu darwa dikî ha me ji rast ve û ha jî bi wekî dî mesele yanî mesela ji qewlê tirka ve dolaylî meriv ewk neke. Meriv nebêje ku tu mesela va tu rast tu rast nabêjî ya ev çi tiştê tu dibêjî çi tişkî berredaye bi wî şeklî. Edemul îstî'tharî bilhedîsî Meriv tenê di nav civata de xeber nede, meriv riya xeberdanê bide hevalê xwe jî. Hema daîm meriv xeber de, meriv riya xeberdanê nede hevalê xwe ev jî ne ji edeba Îslamê ye. Edeba Îslamê ev e, meriv mesela riya xeberdanê bide hevalê xwe jî, hevalê meriv jî fikra xwe, qenaetê xwe, tiştê dilê xwe bêje. We'ta el-axerîne fursete teheddusê meriv rê furseta xeberdanê bide însanê derûdorê xwe. El-bu'du anil xuşûnetî wel-ğilzatî Yek ji edeba xeberdanê ev e, Tiştê ku eziyeta insana tê de hebe, xeberdana ku eziyetê bide insana meriv nebêje xwe jê dûr ke. We şiddetu fil hedîsî, şiddeta di hedîsê de, we edemu tetebuî axta'il axerîne, meriv li eyb û qusûrê insanê dî mesela negere, we zellatihim, şaşiyê insana, tiştê ku tê de şemitîne meriv lê lê negere. Fehâzâ mîmmâ yûgîru's-sudûre, ev ya dibe sebê ku însan wexta meriv li eyb û qisûrê însankî binêre, bigere, viya dilê wî ji meriv dihêle. Ve yufdî île'l-edâweti wel-bexdâi, dibe sebebê neyartiyê, dibe sebebê kîn û buxdeyê. Tecennubu sexriyetî meriv xwe ji sexriyê dûr ke, yanî meriv henekê xwe bi insana neke. Yanî sexriye ew e ku meriv mesela yanî tinazê xwe henekê xwe bi insana bike. Wel îstîhanetî bil mutehaddisî îleyhim evê ku xeber didin meriv wilo xeberdana wan wilo besît bêqîmet bide nîşandan. Û meriv henek û îstihzaê xwe bi wa ke û meriv wilo henekê xwe bi wa bike ev ya ev ya ne baş e. Gere meriv xwe ji vê dûr ke. Li qewlî Teala çimkû Xwedê di Quranê de gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû ey gelî mu'mina la yesxer qewmun min qewmin bira hinek ji we henekê xwe bi hinekan nekin asa en yekûnû xeyran minhum evê ku hûn henekê xwe bi wa dikin dibe ku li ba Xwedê ji we çêtir be. Adabul xilafî edebê xilafê, El îxlasu we qesdul heqqî. Wexta meriv bi însanekî re muxalefet kir, gereke meriv bi îxlas ji bo Xwedê bike û xaya meriv, qesda meriv yardima heqiyê be. We tecerrudu minel hewa indel xilafî, meriv xwe ji tiştê nefsanî, Tiştê hewa nefsa xwe tiştê nefsanî meriv xwe jê dûr bike. Wel bu'dî anil hubbi an hubbi zuhûrî meriv xwe dûr bike ku meriv bixwaze wilo xwe nîş xwe ilmê xwe zanebûna xwe nîşanî însana bide. Wel intîsarî li nefsê wel hewa ku meriv rabe alîkariya nefsa xwe bi xwe bike mudafe'a nefsa xwe bike. Meriv vî şeklî neke ev ya Muxalifê edebê ye. Gereke hal û hereket xeberdanê meriv tev ji bona Xweda bin Celle Celaluhu. Reddul umûril muxtelîfetî fîye ilel kitâbi we sunnetî, Tiştê îxtîlaflî meriv vegerîne bal kitaba Xwedê suneta pêxember ve. Li qewlî Teala çimku Xwedê gotiye, Fe in tenaza'tum fî şey'in, eger hûn û hevalê xwe we di mewsû'ekî de nîza' kir, hûn ketine qirka hev we bi ser we bi Serê hevdû nexist. Ferudûhu îlallâhi we'r-resûlî wê meseleyê bibine ji Xwedê û Pêxemberê Xwedê re. Yanî li Quranê li suneta Pêxember binêrin ya heq çi be û nê fêm fêm bikin her kes li pey heqiyê here. Îhsanû-zennî yek jê ew e meriv zenne îhsana zenna baş ji hevalê xwe bike bil muxalifî û edemî îttîhamî niyetî meriv niyeta wî îttîham neke meriv bê niyeta te ne baş e meriv wisa nebêje we ta'nî we tecrîdî meriv eyba ji ji însanê hevalê xwe re muxatabê xwe re meriv ta'na nediyê de û we tercîhî meriv tercîha re'ya xwe li ser a wî neke. Fî şexsî di şexsê wî de. Ya jî we tecrihî fî şexsî. Di şexsê wî de meriv tecrihê neke yanî meriv eyb û qusûra jê re çê neke ji însanê muxatabê xwe re. Yek jê tehaşil îxtîlafî qederil îmkanî bi qasî îmkanê meriv bi însana re muxalefetê neke. Ve zalike bi hemlî ma yesduru minel muxalifî ew yunsebu îleyhî alel mehmelil hesenî qedril îmkanî. Tiştê ku hevalê meriv dibêje heta riya îmkana tewîla baş hebe, heta îmkana ku ew tiştê dibêje îhtîmala rastiya wê hebe, yanî mewzûeke îctîhadî be, meriv dengê xwe neke, meriv redda gotina hevalê xwe neke, meriv muxalef gotina xwe muxalifî gotina wî neçe. Ema piştî meriv nihêrt ku gotina dibêje 100% şaş e ya muxalifê nessa ye, A wî çaxî meriv kare bi şeklekî munasib meriv bê wela ev tiştê tu dibêjî ne rast e. Ema wexta mewzûeke îctîhadî be, a meriv muxalefetê neke daha baş e çimku her însan îctîhada wan ji hevdu cuda ye. Her kes fikra wa îctîhada wan ne yek e. Yeter kî ew îctîhad, ew fikir 100% ne muxalifê heqiyê be, ne muxalifê Quran û sunnetê be. Li vir bernama me qediya hûn emanetê Xwedê bin. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.